45 bara çok dananê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ha Mîm. Nivîsîna pîroz e li bal Xwedê ve hatiye şandin xarê ku bihêz û biryarder e. Bi rastî di asmana û erdê de nîşane hene ji bo ewên ku bawer dikin di afirandina we de û rehtiberên ku wî belav kirine nîşane hene ji bo netewa ku arxayîn e. Di guhertina şev û rojê de di ew debara ku Xwedê li asiman re dişînîte xarê û erdê mirî pê vejîn diket û di araste kirina baya de jî nîşane hene ji bo neteweyekî ku hizir lê diket. Ewane eşkereyên Xwedê ne ku em bi rastî bo te dibêjin. Bes piştî Xwedê û eşkereyên Xwedê ew dê bawerî bi çi serhatekê bikin? Hewar li hemû ewên direvîn û gunehkar, ewên ku dibihên eşkereyên Xwedê bo wan têne xwendin. Paşê li xwe mezin kirinê de pêdagiriyê dikin. Wek tu bêjî ewan nebihîstine. Lewma mizgîniya eşkenceya bijan bide wan û dema ew ê ku tiştekî li eşkereyên me dizanît, ew henekê xwe pê diket. Ewan dê eşkenceyeke serşorker hebît. Cehnem pêşiya wan e û destkewtên wan çi qazancê. Nagihînite wan, ne jî ew piştîwanên ku wan li kêleka Xwedê de wergirtin. Ewan dê eşkenceyeke gelek mezin hebît. Ev e rênivînî ye. Evên ku bawerî bi eşkereyên Xwedanê xwe nakin, ewan dê eşkenceyeke gelek kirêt hebît. Xwedê ye ku bo we derya kêrhatî kiriye ku bi destûra wî gemî li ser de diçin, belke hûn li qenciyên Xwedê bigerên, belke li ber hindê hûn sipasdar bin. Xwedê hemû ewa di asmana û erdê de bo we bi kêr kiriye. Hemû li bal Xwedê ve. Bi rastî lêre de nîşane hene bo neteweyekê ku hizra xwe bi kar tînît, bêje ewên ku bawer dikin bila li ewên ku çavnihêrê rojên Xwedê nînin bibihurin, belke li ber hindê Xwedê padaşi bide te neteweyekê ji bo ewa ku wan destê xwe êxistibû. Her kesê ku karek durist diket, ew ji bo riha wî ye û her kesê nebaşiyê diket, ew li dijî wê ye. Paşê tu dê bêye zewirandin bo bal Xwedanê xwe. Bêguman me nivîsîna pîroz da zarokên Îsraîlê, dadwerî û pêşbînî jî û me debarên baş bo wan dabîn kirin û li servey dinyaya hez li wan kir. Me li ser mijara belgeyên zelal dane wan. Ewan nakokî çi nebû ta ku piştî ewa li zanistê ji bo wan hat. Ber xatira çavnebariya li navbera ewan de. Bi rastî Xudanê we dê li roja vejiyanê de li navbera wan de dadweriyê biket sebaret bi nakokiyên wan. Paşê li ser mijarê me tu danaye ser rêbaza destûrê, lewma bişopîne û hestê ewên ku nizanin neşopîne. Bi rastî ew çi cara nikarin li dijî Xwedê çi qazancekê li te bidin. Bi rastî hindek li evên nerastkar piştîwanê evê dikene û Xwedê piştîwanê evên hişyar e. Ev e bo mirova ronahî ye û rênivînî û rehm e bo neteweyekî ku arxayîn in yan jî evên ku karên nebaş dikin, hizir dikin ku em dê ewan digel evên ku bawer dikin û karên durist dikin li jiyan û mirina wan de bikene wek hev. Ev dadweriya wan ne baş e. Xwedê afirînerê asimana û erde li rastiyê daye û belke her rihek pêka destkewtên xwe padaşê wergirît û nerastî li wan nayête kirin. Te ew dîtiye, ew ê ku hestê xwe weke Xwedê wergirtine û Xwedê bi zanist dihêlît ew li rê derkevît. Guh û dilê wî dipêçît û xêliyekê ser çavê wî dadidet. Bes kê dê piştî Xwedê ev rênivînî biket? Bes hûn nayînine bîra xwe. Ew dibêjin tenê jiyana me di ew dinyayê de heye. Em dimirin û em dijîn. Tenê dem nebît hîç tiştek dîke me li nav nabet. Ewan çi zanista li ser ewê nînin. Ew tenê texmîna dikin û dema ku eşkereyên me weke belgeyên zelal bo wan têne xwendin, tenê gengeşeya wan ew e ku dibêjin, Berebabê me bîne, eger tu rast dibêjî. Bêje Xwedê jiyanê dide te te, paşê dibîte hokar ku tu bimrî, paşê Xwedê dê vekom bike te roja vejiyanê ku çi guman tê de nîne. Lê piraniya mirova nizanin. Padişahiya asimana û erdê de ya Xwedê ye. Roja ku demjimêr tête cih, evên direvîn dê bidorînin. Tu dê bibînî ku hemû neteweyekê çok danane. Dê gazî ewan bikin bo tomara wan. Îro dê padaş bi we bête dan ji bo ewa ku ve kiribû. Ev e tomara me ye ku bi rastî sebaret bi te dipeyivît. Bi rastî me dinivisî ewa ku te dikir. Lewma ewên ku bawer kirin û karên durist kirin, Xwedanê wan dê ewan wergirîte nav rehma xwe de. Ew destkewta zelal e. Lê ewên ku bawer nekirin, meger eşkereyên me bo we nehatine xwendin. Lê we xwe mezin kir û hûn bûne neteweyek tawankar. Dema ku gotin bi rastî belêniya Xwedê rast e. Û demjimêrê çi guman tê de niye. We got em nizanin demjimêr çi ye, em tenê pê texmîna texmîn dikin û em piştrast nînin. Dê nebaşiya kiryarên wan bi wan aşkera bît û ewa ku wan henekê xwe pê dikirin dê wan dorpêç biket. Dê bête gotin, Îro em dê te li bîr bikin, her weka ku te hevdîtina xwe ya ew rojê li bîr kir. Û dê agir bibîte penahgeha te û te çi yarmetîder çi nabin. Ew e li ber hindê ye ku we tiranê xwe bi eşkereyên Xwedê kirin û jiyana ew dinyayê tu xapandî. Lewma di wê rojê de ew li nav de nayêne derêxistin, ne jî dê li wan bipirsin ku serastkariyê bikin. Lewma pesin bo Xwedê ye, Xwedanê asimana û erdê, Xwedanê hemû dinyaya. Mezinahî ji bo Xwedê ye, di asimana û erdê de. Xwedê bihêz e, biryarder e.